Du sortên jîngehparêz li Banê dema ku dixwestin rê li birîna darên daristanên Zagrosê bigirin ji aliyê çekdarên nenas ve hatin birîndarkirin. Evariya roja înê 29 Hezîranê du xortên bi navên Aras Selamî û Mihemed Selamî xelkê gundê Koyç Soflî ya ser bi parêzgeha Banê dema dixwestin rê li ber birîna darên daristanê bigirin ji aliyê çend çekdarên nenas ve hatin gulebarankirin. Li gor zanyariyên agehdar, Aras Selamî li nexweşxaneya Banê di bin çavdêriya giran de ye û Mihemed Selamî jî ji ber giraniya birînên xwe bo Sekîzê hatiye veguhestin. بەرەو سەرتر ئاوە بڕیویان و گەڵان سەرخستووە.